Em vê elektrîkê pir sıkıntı yaşamış dibin. Kes ilgilenmişî me nabe. Ne elektrîka me heye halê hazir ne şebeke soruniya me yanê yüzden yüz şebeke sorunî heye. Em nikarim telefonkê nexweşkî me çêbe. Em nikarim iletişimî bi ne bi tu kesî re em nikarin qurmîş bikin. Û li vê derê kesîk li me jî mêzeke tune ye. Dewlet jî ji me re yanê deskî navê me. Em tişkî fehm nakin. Eqwa însan li vê derê em 50 mal li vê derê yê. Tev di mexdûriyetê de ye. Ana em weka em bibêjin 150 sal 100 sal berê pîrekê me, xwişkê me, bûkê me tev giş li ber keraşo weka berê satila da tînin û avê germ dikin bi agir û gêsiyê gedê xwe dişon. Elektrîka ava me tune ye em derin weka berê ji weka 100 sal berê em derin bi teneka avê ji bîra kaş dikin. Yanê em li vê derê perîşan in. Dengê xwe jî em digerînin nakin, em xerebalix jî dikin dengê me nare kesî. TEDAŞ midûriyê me jî li ser me sekiniyê dibê hûn qaçax xulamîş dikin, hûn ew dikin dibê ez nayêm. Ez bîzat ez çar pênc roj berê çûme mekanê wî min ziyaret kirî min jê re gotî mêrê gotî ez nayêm hema çi ji we tê ji min re texsîr nekin. Îja wextêk ji min re bêjî başqe qapiyê min jî nemaye. Ez mecbûrî yanê vî tiştî ji her kesî re bêjim tiştê zimanê were ser zimanê me evî tiştî em karibin em dewleta xwe re iletişim qurmîş bikin dewleta me ji me re xwedî derkeve em jî Türk vatandaşî ne em jî însan in em jî dewleta xwe re eskeriyê dikin em jî hemî îş ê me jî göreva ku dewlet tarafında çi bi me dikeve em jê re dikin îcar ê me jî îhtiyaciya me jî av e elektrîk e û riya me yî başqa îhtiyaciya me jî tune yî yanê çok şükür yalnız vê elektrîkê viya gelek sal e em digerîn nagerîn gîdermîş nabe. Her kes deynê xwe jî dide. Ji şexsê min re ana ji vê mehê hatî 257 milyon ji min re hatiye. Me ecêba bi vê elektrîkê min qaçax qulanmiş kirî yani ez viya jî we re bêjim. Min qulanmiş nekirî diye 257 milyon ji min re hatî. Ez çûm min fatura xwe dayî ana mesaj hatî. Dîsa ikinci kes di vê mehê de bû du car fature ji min re ji min dixwaze. Yani em gerçek em pir mexdûr in di bölgeyê de jî kesî bi me re ilgilenmiş bibe jî tune ye. Yani ev viya ji boyna miletê ji boyna hevala ji boyna xwişkê xwe ji boyna birayê xwe ji boyna wa em dibêjin bira van mexdûriyeta wa jî gîdermîş bibe. Sıkıntıyê me viya cerana viya mehek çi royê nayê û zaten tê fîşa jî hema ji qafê xwe da dibire serê malê 120 140 130 milyon pere dibire û dere û em nikarin vî ewî bikişin cerana me jî viya 30 40 rokê em dikin nakin nayê ji awa me degiş nake. Nake şartîlê degiş nake. Em heqê xwe didin. Di nav gunda borcê kesî tunî ne. Yanê malkî du mal ez nabêjim lek borcê giş ez 50 mal giş borcê xwe didin û keskî bi ew tunî ne. Û vê carê em dikin nakin tên şartîlê lê dixin dibê nav nabe. Em dibên terefo terefo ji me re nayîn dem em di vê sorînê de ne. Ya 30 roj em di tariyê de ne. Ne avê me hene ne Cerana me heye avî tiştayî de wekî dinê em bibêjin çend nizanim yanî de bêjim çer bikim her sal hakin hoyî. Zivistanê em ceranê avî hoyî nabînin. Kulê salê şartêrê em dikin nake şartêrkê naynin em lê telefoyê me piçûk e telefoyê mezin 50 malê ra en az 150 ew telefo gere lazim be bê 100 volt de ji 50 malê ra o qasana danmişin ew ji dibên hûn girê didin hûn yüklemişî ser dibin lomayê. Ya ji xêr me wekî gundê dijî tinînin, wekî dijî hene. Telefonê me ji me re bînin, çê bikin ew nakin. Av ye soruna me av ye ya. Viya devê mehekê ye heta ser mehekê ye em vê siqintiyê yaşamîş dikin. Di nav me de öğrencî hene, nekanin dersê xwe çarişmîş bibin. Şebeke soruna me zaten avê dîle getirmîş kiri, siqintiya me pir zêde ye. Awanê em mala çê dikin, em dixwazin dibên bira dîrek bên, Dibê dîrekt serê de ne nekanin bên. Trafoyê me zaten dîle getirmîş kirin, şantêla me piçûk e. Dibê bira şantêl bên, dibên qazanê xwe jê bikişînin, sobê xwe jê bikişînin û em li zivistanê de ne, gevana mecbûrî lê kevin. Ev ya devê mehekê ye, devê 15 roj însan heye nekan serê xwe bişo. Însan nekan serê xwe bişo, ser wî awayî jî siqintiya me pir zêde ye. Em dixwazin kî vê ceyranê bê vê dera. Em dixwazin kî mudirê me me re îgilemîş bibe. Em miletê dişînin wê derê, dibêje, Em îngilizmîj nabin, seba malekê, seba du mala fatura nedane, seba qaçaxa parîkê heye, 50 nifûs li vê dera ye, dibêje em nekanin bînin, gere wana derbas bibin. Seba va însana em nekan vê siqintê derbasî bikin. Em dixwazin kî vê ceyrana me çêbin, em dixwazin kî vê mileta me mexdûr nebin. Em di qaçincî yüzyılê de ne. Em viya ne heq e em vê heqê yaşamîş dikin. Înşallah bê jî û em qayîl in kî mîletvekilê me wisin, başqanê me wisin bira dengê me bigihîsî ek bê. Wan du heb mal ha me çêkirine, viya heft meh em benda du heb dîregan in, sê heb dîregan in, camiya me ni bê ceyran e, em digerîn kes naynin. Yasa me eynî şekîl, mala melê eynî şekîl, ceyran tune ye. Înşallah were û em riza dikin kî vanê mêze tofan kî însan li vê dera ye. Em riza dikin ku bên lo boyna Xwedê bînin. Wastê ceyran tune be, ava me jî tune, çem jî dûr e, tangerê me jî tune, matorê me jî tune, em nika herin bînin jî. Ava gola ye, nayê xwarin, giş kurm û kes tê de ne. Zata gol û hatî diye û em heqê xwe yê ceyranê jî didin. Û teda ji tê û dere Çartêlkî lê dixe bi rê dikeve dere dişewite. Telefoyê me piçûk û wa ji me re gotî kî ji we re telefokî yüz elîlix dere ev ya yüzlix e. Û îhtiyaca me pê heye û em tariyê de ne ya du meh 40 roj tişkî were yanî. Û em serpide ne em reca dikin dewlet ji me re telefo bişîne. Vê ceyrana me çêke em jî wetendas in em jî îsan in. Ceyrana me ya devê mehekê du meh yanî 40 rokê heyî tunîne û wextê ceyrana me tune be ava me jî tune ava me jî nayê em perîşan in em derin ji bîra bi desta avê dikişînin berdin ber dewara em dixwazin kî bê vê ceyrana me çêke ji ber ceyran çêbe tabî ava me jî were em ê rehet bibin em dixwazin ki bê çêke. Wextêk çê ne de dewleta me mecbûr e çêke. Yanî çê neke em kam şer dikin başka me bi ser kê de herin. Em desta avê dikişînin em mîna zemanê berê mîna 500 sal berê û siqintî çi av bi çi tê av bi ceyranê tê û ceyran tune bi jî a ahakînî milet bi em viya dikişînin gêsiyê xwe mesela ferê xwe av gere ar dadin ondan sonra gere avê germ kin hîn bi viya wayî bişon. Yani tişteke dibêjin 500 sal berê zaten ahakînê dibû. Yani aviya ewa teda şêye Sorunsuzluğa teda şêye. Îcar birê dikevin tên mesela tên navngin serê malê du siyaset milyonî ceza didin. Ê vî perê xwe didin. Ê didin çima îcar ceyran nayê mesela heqê xwe didin se. Heq dan. Ê o zaman tu jî ger greva xwe bikî. Tamam di hemû tiştî de mesela çirikî derke belkî di sê mal hebe. Ema aviya ji me re îcar ê gundê dinê 50 mal dibe heqsizî. Yani çaxê te o zaman wer greva xwe bi greva te çi wer nav greva xwe te çi ta xwe bikim jî xwe bikin. Yani îjam nakin mesela şantêkê tînê lê dixî deh deqat ber xwe dide davêj tu birê dikevî derî dîsa eynî dawê ye. Ondan sonra ceyran tune av jî tune mavê bi ew dişine ana ya çenda ko di bîra da jî biqede me şer bikin mesela. Av ya çizim av wî çizimê gerem bibînin ha. Ondan sonra mesela tên nav gunda Mesela li vî gundî nebûye ama gundê din bûne tên qaçaxê ew dikin. Mesela tên nav gunda cezê zêde dibirin. Millet lê dixe divê çima sewa çi lê dixin mesela. Sewa çi ye? Ez dikim du siyas milyon heqê xwe didim zêde fazlasîla û hîn bi ser de jî ceyrana min tune. Sence vî însana kutanê heq dike yan nake? Mesela heq dike. Mesela millet dayî heta qirika we hatiye. İster istemez psikolojiya însan xera dibe. Meriv desta avê germ ke bikelîne. Ava fera a gêsiya û belawiya way mesela sixintî dibe mesela psikolojiya miletê az dibe. Diriyê dinê û bê nav gund milet îcar li wexe tişkî ji we re bibêje. A heqlî ya heqsiz e. Mesela wayan sorunê xwe pêş de berê dibêjin kî em vay vay dibêjin mesela çirariyê dinê bû nevê çima bûye. Mesela ew ya sorunsuzluğa wey mesela mêrik digire û tên ew dibirim heqî wî em bê 100 milyon û 200 milyon dibirin. Di mehekê de însan hey du carî fatura dide. İnsanê insanê di carê faturê dide û ceyrana tune mesela heq li kêrê hukuk li kêrê ye. Mesela viya heq û hukuk nine û ev ya sorunsuzluğa way mesela bê vê dera mesela mağdur e. Ava me tunîne, ceyrana me tune devê mehekê ye. Em ûnîyan avê şer qura dikin, avê germ dikin, bi vê awayê me dikin. Em li nav heywana ceyran tunîne, em vê awayê qura dikin, wan jî xwe yan çer dikin. Ava me ev em seba vê awayê me hûnê vira em bikin. Devê 30 40 rokî ye cîrana me tune me telefonî te da çêkiriye. Em telefon dikin tê lê meze dikin deh deqakî çantirkê lê dixin dîsa dere û tu halê way diwînî engelî ji xwe cîran tune bi hîç nasekine. Îkide bîr digrî xwe pencele mîç dike xwe xwîn dike. Yanê tedaş haya ji me tune tê û dere divê em nekan îşkî bikin. Em ödemeyê xwe dikin, fatureyê xwe didin. Ekstradan zaten zêde yaz dike û de hal way ji xeyan e, engelî ye, yegena min e. Bi şev ceyran tune bi kok nabe, digrî hew digrî ye. Yanî way ji xweyan e ji we ve. Em îza aha dikin. Çend carê me telefon, şexsen min telefon dikin. Em teyî dibên ceyrana me tune, ne avek e, ne tiştek e, şuştinek e, yemek dibe, ê heywên dibe, nabe. Yanî em avê havê havê sed sal berê, 50 sal berê havê 50 sal berê em digirin didin ser ewa sîntira ava germ dikin. Hin şuştin dibin, hin gîsê geda dibin, sebî piçûk in. Yanî gedê me li ber şixê dişixulin, cîranê ê oxilê dersa çarşmîj dibin. Wê engeliyê me jî an e. Ev ê engeliyê şev ez ê çer bikim, tariyê de ez ê çer yanî baximê lê bikim. Ceyran tune be ez ê nizanim ez lê çer bikim jî bi şev. Û heywanê me ne wekî dî xweşiye yî nexweşiye yî. Ceyran ekstradan zaten şebeka me kok nakişîne vî gundî de û ceyran jî ji xwe tune. Berî yilbaşiyê belkî deh panzdeh roj berî yilbaşiyê way mehek vê yilbaşiyê jî diqede. Em telefonê te de şê dikin tê. Tê lê mezek divê em nekan tişkî jî bikin. Ê tişkî nekan bikin tê eynî serge meh diqede fatureyê kes mî jî dike dere. Yanî viya em qayil in kî bira TEDAŞ müdürî dibi, başxanê me dibin, bira dewleta me ji me sahîb derkeve. Viya aha nabe ma em em jî vatandaşê Tirkiyeyê ne. Yanî vê heqsizîya em qebûl nakin. Ji bo ya vê geda me zurlî di tariyê de yî. Viya 40 roj zêde 50 roj 40 roj heyî ceyrana me xera bûyî geda me digirî. Gidimê ze devê xwe kul kirî li hinê li devê xwe xistî û uzurlî. Xwediya me terefo çêkin, ceyranê çêkin. Ya wê dikeve tariyê digirî. Ceyranê me tune û ez te re bêm a sune xwe li dev û çavê xwe dixîne. Ne ew vedikevin ne em vedikevin û av tune, ceyran tune, em rezîl bûne. Em deri beroşa de bi çola di ser ar û kincal dişon. A beroşê me hîn wan li paş xanîne.